Êrişên rejîmê û hevalbendên wê li ser bajar û bajarokên Sûriyê didomin. Û li ser vê mijarê jê derên meydanî ji başûrê gundewarê Helebê ragihandin, guhêzên rejîmê ev heyama çend rojane gund û bajarokan tobaran dikin. Bi taybetî her du gundên cedîdê û biweyda. Û li rojavayê gundewarê bajêr jî rejîmê bi avêştûka giran her du bajarokên Keferneha û Xan el Esel armanc kirin. Di heman demê de çalakvanan ji rojhilatê gundewarê Hemsê diyar kirin. Gofirokeyên Rûsî ji ariyê xwe ve kampek penaberan li navçeya Eldoa tobaran kirin û li wir jî sê kes ji sivîlan şehîd bûn. Her wisa çalakvanan gotin gofirokeyan navendek xwedîkirina ajelan li heman navçeyê armanc kirin. Her li ser mijara şer û binpêkirinên rejîmê û milîşiyên wê ji agirbestê re, Hevrêzên Xocihî ragihandin gofirokeyên rejîmê bi bermîlên Teqîner, bajarokê Eyn el Fîcê û gundê Dêrmeqrin li navçeya Wadî Bere de li gundewarê Şamî armanc kirin û bi sedema wan êrişan sê kes ji sivîlan pakirewan bûn. Her wisa jê denan danzanîn gotiheyama hewlên hêzên rejîmê û milîşiya Hizbullah Goderbasî gundê Eyn Qedra bibin, ew rastî bersiva berên leşkerî hatin û di encamê de endamên berên leşkerî di tankên rejîmê têk şikandin. Hêcayê gotineye û li gorî gotina jê derin taybet ji navçeya Wadî Bere de îro rejîmê û desteya li hevkirinê li navçeyê geheştin rêkeftinekê.